Aydın Altaç serokê xistina Diyarbekirê ya vê partiya Sibarojê niha Diyarbekirê gelmeye. Birês Aydın evarata baş be. Eger em ji seredana Ahmed Davutoğlu ku berdewam seredana Bakurê Kurdistanê deverên cuda dike, govenda Kurdî digêre, cilûbergên Kurdî li xwe dike. Eger sibê jî bête Diyarbekirê gelo ê bû çi bê? Ê behsî çi bike? Belê ez ji Diyarbekir ji Amedê silav û hurmetê xwe birêz dikim. Sibê serokê me yê giştî birêz Ahmed Davutoğlu ev ê serdana me bike were Diyarbekir. Hatina wî ji bûna me gelekî giring e. Sala ku çû jî salkî belê jî hatbû Diyarbekir. Îsal jî Cardinê tê Diyarbekir. Hûn jî zanin ku li Tirkiye û bi taybet jî li herêma me demokrasî mafê mirovatî ji holê rabiye. Em jî partiya pêşerojê dibêjin li Tirkiyeyê ku ji bûna gelê Tirkiye 84 milyon kes bikeve fireyekî mezin û ji bûna da alî ewlehiyê de alî aboriyê de alî em bêjin aramî da pêş kevin. Xebatekî me yê mezin heye. Sibê jî birêz Davutoğlu serê ewlî em ê herin Pasûrê şûn da Licê û em ê herin Hênê ziyaretiya wan bikin. Em ê gelê xwe gohdarî bikin bêjin ka daxwaziyê wan çi ne hêviyê wan çi ne ji me û li Amedê li Diyarbekir ez bawerim pêşwazîkî pir mezin em ê bikin ve di alî hatina serokê me yê giştî gelekî hevalê me em bêjin endamê partiya me bi kelecanin İnşallah sibê em ê bernamekî pir xweş li darxin. Belê kaydin ama tu zanî pirsa Kurdan pirsekî gelekî ciddiye li Tirkiye li deverê xwe bes li Tirkiye dengekî mezin pirsekî ciddiye pirsa Kurdan. Heya vê gavê jî gelek partî hatine wead dane sûz dane Kurdan ku pirsa Kurdan çareser bikin taban Kurd çi dixwazin. Yani gelekê 25-30 milyonî heta niha nikarim zimanê xwe bavin. Zimanê xwe dixwazin, çanda xwe dixwazin. Yani hindek mafên xwe ku xwedê ew mafe danê. Yani van mafên asayî dixwazin. Heta vê gavê ev mafe bi dest naxistine. Her partiyek dê sûza dide di dema ji te hilbijartinên dengê başî ne da salatê digire li sûzên xwe poşman dibe. Gelo kelece partî ke parteke nû ye û serokê wî jî kesekî diyara pêştir serokê wezîr bûye, serokê AK Partiye bûye. Yani tê payîn ke fiilen bawekî konkrêtiyê mebdeyî stratîjikî we yê baş hebe ku fiilen hîn pirsa Kurdan çareser bikin di esas da. Belê ez vêya bêjim di bernama me da partiya me da em ji alî nasnamê de jî di alî çandê de jî alî ziman de jî me di bernamê de nifsandiye. Îro em bêjin piskêreka Kurda li Tirkiye ne çareserkirin li Tirkiye demokrasî ava nabe. Li Tirkiye di alî mafê mirovatî de pêşveçûn çê nabe. Em bêjin li gorviya dalî aborî de ji pêş naçe. Evana tev bevdûra girêdayî ne. Ji ber wî bernama me da em vana bi rastî me nifsandiye. Ji ber wî jî em sibê bin desthilatdar em nikarin gavekî ji para bavêjin em bêjin me vana ne zimaniya jî me negotiye. Ev hikûmetê ku berê ava bibûn li ser ziman gotibûn. Gotibûn em ê piskêreka Kurda çareser bikin lê me nifsandiye. Ji ber wî jî gelê Kurd jî gelê Tirkiye jî bira bi me bawerî bikin ku em pêşerojê de bûn hikûmet em bûn desthilatdar ku em ê van tiştê ku me nivîsandiye bi temamî em ê çareser bikin. Em zanin ku serokê me giştî jî ku li Tirkiye serok wezîrtî kiriye. Em tev zanin ku piskêrekê Tirkiye bi taybet jî piskêreka Kurda ne tişkî ku ew neyê çareser kirin. Mümkün e wê heye bi demokrasî vêya tê çareser kirin. Lê gava ku em bi hevdûra bi rastî tevger nebin. Tevgeriya me bi hevdûra rastî nîbe ew çareser nabe. Ji ber wî jî divê xusûsê da bira tik mirovekî me nekeve şüphê ji me. Em zimanê me û em bêjin nifsandina me bîna heve. Navda cudakî Belê kaydin em ê derbasî pirseke dibî ku nihat Rojava Tirkiye da tê te bihezkirin mijara daxistina benda hilbijartinan e.
بند هالبجارتان جسادي ده بو جسادي حفت تايبتي جاريه اتفاق جمهوري و جاريه AKP و MHP و قالوا هين ويكي بو تشد بينين بو او هردوك يرازي بونا بريارا وصابدان جسادي ده دا كبه صدي حفت که هکار ام خوازن ل ترکیه ev benda halbijartın etine be. İşte parti giratine be. Çama İro gele Türkiye haşte 4 milyon kez bir kijan rengi, bir kijan zamanı, bir kijan çande dixwaze denk bede bira bide. Jber bir ev benda ku jesedi de ev tişki haletiye o 4 sale Türkiye hükümeti Türkiye ku avadımın da emeviya jhole rakın hatta niro gaveki usa naveti avetine le ev dema paşida ku te zaman ve bende vere sedi haft evye jitişki hükümet bilistike ki te sermeda jbuçe jbuna şiriki xo xalas ke embejin jbuna embejin de nava muhalefeta Türkiye'de cudati kipke nava jbuna bir gaveki daveje em muhalefeta Türkiye em zanın ev listik ali hükümeti da te list kandine jbervi em via bita avaki sedi haft beji sedi deh beji jmara psikrekline em twazan Türkiye ev ben jhole rabe lebele ev ra nebe sedi deh beji sedi haft beji jmara farqa vitine cuda nakın nabi cudati nakın nabi jbuçe jibuna via devejim ev gava sadu haft beji sadu deh beji de encam eda gel dikeve bene aloziye jiber bi evet şki rast nine arman cavan brasti jibuna MHP خلاص kın jibuna bir fazın gaveki babejin بله طبعا كاكاي دتوزاني لتركيا هم دنابخويا تركيا چاواتكا اداره دانا روشا تركيا و سياستا تركيا لدربي تركيا جي راستي كاربدان دجوارن دجبريا د صلات دبه بتايبتي جوا يعني سروكي گشتيه و گلك جاران رخني چاواتكا اداره دانا روشا تركيا دغرا مجارة هالبجارتين بار وقت روجافا تركيا دايا قالوا مجارة حتى كان فعلا دي بيت راستي يعني وهالبجارتين بار وقت كبينا كرن ديدناتا و هفسان جاهزه لتركيا بيت اگوارتن يعني هر دیوکی نهابه که هکار yani em le Ahmedeji o le Heremeji vakti tejhani zaman serokemeye geçti çen seça haftaki dehro bere le Jola Merge bu le Hereme le Türkiye le her deri em siyasete o demeşinin gele Türkiye fahm kiriye o şiare İro hükümete Türkiye tabi şiriki hoya biçuk Türkiye kiriye ki aruziki pırmazın ketiye tengasi ki pırmazın dali abori daji dali arami daji dali demokrasiye daji dali mafi murvati daji ev benda ku ev istedi vere haft bibe de kat farkı ki nakeven abi gele Türkiye deli bizartına vakt tabe peş vakt tabe evden ki pırmazın bir de hükümete Türkiye vere guhartini eviyat kam bejim بله كواتا انها مجرد اتفاق آليين ديمقراطية آليين دجبرية اوبوزيسيون بتايبتي جهة هدف هنجارة نزيك هفد بن قالوا بيونديوات قال آليين دجبرية اوبوزيسيون لتركيا تايبتي جهة هدف بارتين دن تشاوايا بديت نواتا شان جرينجا دن هذا اتفاق وهب من اتفاق جمهوركم بكار فعلا هفصان جاهزة بقهرن كيكو أمانة حالي hazır ittifakı كده تنene yani usat peyvendiki me usat tene lebeli peşeroji da muhakkak evan hususa verin haberdani verin gotini em birasti siyasete hodum eşinin siyasetteki taybet em eşinin lebeli eğer peşeroji da jubuna hal bijartine eğer ittifakı ki vere haberdan seri vere nırkandın emeşi jubuna hamu geli Türkiye ki jambaşe bir şekli eme tevger beben. Le etkarım evya benim zaman hali hazır
به اتفاق جمهور را تتکلی کی متنه ت خبردان کی مجلسine çima çünkü ev psikolojik nav Türkiye İro ji hükümeti derte hole yani hükümet şu van psikolojik haniye serime cüdati kire navame siyasetteki necat peresti demeşine meşhebdu durtkhine neyatiyet ke navame jbervi ittifaka kime o cumhur ittifaka cumhur hali hazır ne mümküne lebere ittifaka embejin ittifaka millet ya ji embejin ittifaka ki semin tişki nuçebebe ebeji peşerojeda mahkak evre haberdanı eğer cumhuna gele Türkiye cumhuna Kürda cumhuna Türka cumhuna Aleviya cumhuna tamamı gele Türkiye ki can başbe emejil goribi tevger beben briyara ko emi bisabdın. ولی برای سعیدن التاج سروکی ریخسنا دیاربکری پارتیا سبروجه کلیج پارتی دیاربکری گلمه بو ایواره که خوش گلی کی سپاس که کردن سپاس کم سچاوره